Bare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM wek ku hûn dizanin her roja pêncşemê em rohniyê davêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe. Îro ji me behsa berhema nû bikin ya hunermendê Kurdî yê ji Hesekê Mustafa Nebo berhemek derxistî gurzek ji stranên filkloriyê ji bo ku em bêhtir di derbarê vê berhemê nas bikin wê hunermend Mustafa bi riya telîfonê tevlî bernameya me bibe. Lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek ji strana wî guhdar û temaşe bikin. Hab zerî zerî bi zerî zalim zerî Hab zerî zerî bi zerî malam zerî Hab zerî zerî bi zerî zalim zerî Hab zerî zerî bi zerî malam zerî Em sêne zerî bi sêne zerî bi zerî Her sêka hespê bişînim malam zerî Para lawkê xelkê ne zerî bi zerî Para kurkê xelkê ne malam zerî Hab zerî zerî bi zerî zalim zerî Hab zerî zerî bi zerî malam zerî Hab zerî zerî bi zerî zalim zerî Hab zerî zerî bi zerî malam zerî Bêyo de bêyo Xwedêyo tu bakî rakî Bêyo tu bakî rakî Vê ewrî ji hev belakî Ewrî ji hev belakî Keçika bi rizqê xortakî Ta bi rizqê xortakî Tu pîra bi rizqê kalakî Ta bi rizqê kalakî Jin biya bi rizqê melakî Ta bi rizqê melakî Ez ê keçkê bevînim Zê keçkê bevînim Hecê ku di ber min rabe Xwedê temam ra dewam kir. Aman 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 Lê neman lê neman Aman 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 Lê neman lê neman Hemamê dil Belê guhdar û bînerên me niha jî hunermend Mustafa Nebo bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe dema te xweş be mamoste Mustafa. Wey dem baş serçava roja we bi xêr be gelek spas ji bo vê vexwendina han. Gelek spas ji bo te û spas ji bo tevlîbûna te û pîroz be ji bo berhema te yî nû ev gurzê ji stranên folklorî. Gelek spas erê bi rastî ev wek gurzek stranê folklorî potporî me çêkirin û baş e dilê yanî gelek ayî bi rastî heya ana encamekî gelekî baş û xebin baş jê razî nin. Belê. Mamoste ka em behsa amadekirina we ji vê ji vê stranê, ji vê berhemê ji kengî te amadekariya derxistina vê berhema han dike, çawa te tekstên wê bijartin ew stranên folklorî em bêhtir ji te nas bikin. Ev stranaya berî demek dirêj belkî ev wextê me du sal biqediya bi rastî me amade dikir. Belê. Ji ber derfetên yanî hinkî derfet nebûn hinekî mesela didît kar û xebata li vê dekê li Elmanya hinekî piçekî yanî dereng ket bi rastî derxistina wê. Ev ya ez yanî ez bawer dikim du sal baş heyî belkî va qediya û gerek Newrozê daketaya. Newroza sala par. Min got mixabe. Eva a a çû eva bûrî. Belê belê. Erê ê mixabin wek min got ji ber gelek pirsgirêkin derketin. Rabû ez neçar bûm hinkî paş vexim û min nexwest jî ez kar wilo bilez daxim yan wilo karekî sivik ez çêkim. Min xwest hinkî bera qe derkeve û lê bera qe baş be. Aha. Helbet erê ev sanaya ji xwe pêk tê ji gelek stranên em bêjin beşên biçûk ji Folklorên Kurdî, stranên Kurdî. Belê. Hilbijartina wê ji ber ez nav muzîkê de me wekû muzîkjen, wekû stranbêj ez nav muzîkê de me bi rastî strana a herî xweş ku hebû min qadî min hilbijartiye. Belê. Û min bi hev girêdayî û min min aranj kirî, min dabaş kirî tertîba wê, muzîka wê min amade kirî helbet. Bi alîkariya gelek kesên dîtir, muzîkjenên dîtir em bêjin ku wekî din pê rabûne. Belê. Baş e mamoste dengê xwe hingî hinkî hil di baş bi ji ber dengê te nizm e hinkî. Niha ev jimara tekstên folklorî nêzî 11 ne. Ne tenê ji folklorên herêma me her wiha jî ji Efrînê jî lo dûro bawer im ya ya Şingalê ye. A Nedîm e ya Efrînê. Belê. Û Adilo jî dira Şingalê rastî min jî hez kiriye ji bo ji ber bala min kişandin. Min min xist xwest nav berhemê min hebî yanî stran Em bêjin Kurdistanî yê. Belê. Pir baş e lê pirsek heye wê xelk bibêjin vê pirsê mamoste ev stran pir xweş in rastî lê gelekî hatî stran yanî bûne stran gelo tu neramî ku tu stranên din bibijêrê yan çima te van stranên ku rastî jî gelekî Hatin stran lê pir xweş in jî di heman wextê de ji ber ku bêtir tên guhdarkirin yan taybetmendiya wan heye. Ez ça bêjim girêdana wan bi hev xweş bû wek te got jî balkêş bûn. Dibe belkî ana di vê berhemî de dibe belkî gelek stran hin ê gune bihîstinin. Mebesta min jî ew bû bi rastî. Kes hebin yani çend stran hin ê devera bakurvan in. Yani folklorê wê deverê ne me hilbijartine em insana belkî Nedîma belkî kêm kesî bihîstiye. Belê. Me xwest ku di vî berhemî de be. Baş. A wek te behs kir a lo dilo û her wisa. Wek min got mesela yani hilbijartina stranê re rastî wek ez nav muzîkê de me û min dîtin gelekî li hev dikin ev strana yanî wekû maşap wekû potporî gelekî li hev dikin û min jî hez kir Wek mîna em bêjin yanî wek te bi navê kir gurzek ev stranana yanî mîna gurzek gur her yek ji bexçeyekî aniye û wan bi hev ve kiriye. Û min hez kir jî stran henin bi rastî bi rengekî din bi şêweyekî din hatin gotin. Min xwest ez bi şêweyê xwe bi staylê xwe pêşkêş bikim. Lê her wek xwe bimîne ew stran yanî neyê xerakirin ya neyê belkî guhertin. Belê belê. Baş e niha wekî jêderên wan te berê xwe da kesekî pispor yan jêder yan ev diyar in. Rastî ez ez helbet ez hinekî li ser wan sekinî min. Yanî min ez ji ber ez baş li ser xebitîm kanî kêsrayî ka hinkî a kevin ji ku hatî herî kevin kêsrayî û min biryar da wek min got jî stran folklor xuyan yanî wek te jî belkî anî ziman me ev stran me tev da ev strana bihîstinin. Ji ber ne em bêjin yanî yek belkî têkev gumanê de lê ber halê jî te îro jî min ser vîdeo ti nav nenivîsandin yanî min navê strana yan min nenivîsandin ji bo heger şaşiyek hebe yan belkî me nezane kêmasiyek hebe Ez karibim ser YouTubeê biguherim yani. Baş e. Belê. Mirov bi miret kev şaştî yani. Belê mamoste niha baş sal çêbûnê ku tu distrê berhemên te baş henin. Gelek ji wan berheman jî nizanim eger hatine arşîvkirin ji ber berî heyamekê yan salekê bawerim hinek stranên xwe te nû kirin. Niha di arşîfên te nêzî çend berhem hene wekî stran û wekî klîp? Bi Xwedê stranê a ku pêşî min dest pê kir yanî ez çaxa Helebê bûm hîna min stranek kuro hema min min tomar kir a Nemir Mihemed Şêxo bû gava ez mirim. Ew yanî strana a yekem belkî min tomar kir ew bû bi rengekî kualîteyê gelkî ne baş bû. Lê piştî wê 2009 min berhemek çêkir ji heşt strana pêk dihat. Navê berhem Awir e. Awir. Ew ew stranaya ji xwe pismamê min Memo Seyda ew bi vî karî rabû ew ji muzîkayê da baş kir û piştris kir li li Qamişlo li stûdyekê û piştî satem Helebê jî li vê dekê min çend berhemên çêkirin hinkî cûr bi cûr yanî ne wekû em bêjin berhemekî sax alboma sax lê her demekê min stranek dadixist strana berî a A berî vê stranê yeka keçika bi naz e. Min klîpa wê li vê dikê çêkir. Lê stran ew ji ma re pir bi rastî ji strana tune ji ber mixabin gelek sedema. Naxwastê ke min wan hûrgiliya de. Baş e. Niha mamoste li gel li gel stranbêjiyê ji xwe Ti muzîkjenê, awazjenê li zêdî amûrekî lê dide tembûr, eûd, bilûr û qanûn. Pir balkêş e. Her wiha jî bawer im hinek stranên xwe te nivîsandin, awaz jê çêkirin, belavkirina muzîkê jî te ji berhemên xwe çêdike wekî vê berhemê niha lê ji wan amûran taybet li ba te qanûn. Û tu wê amûrê jî helbet bawer im beşdar dibi di konsertan de jî li wî welatî. Em nas bikin taybetmendiya vê amûrê li ba te û taybetmendiya wê di hunera te yan di çêkirina stranan de. Erê, bi rastî wek min destpêka ku min dest pê kir yanî bi muzîkê min pêşî bi bilûrê dest pê kir hinekî. Ji ber min ew nêzîkî xwe dît yanî li ber desta bû. Piştî wê min tenê qanûn di televîzyona dît yanî ji ber devera me Cezîrê kêm yanî kes tune bû li qanûnê bi rastî. Ma yanî min hewl da ku ez vê qanûna ha bi dest bixim ji ber hingê wek ew Dengê wê hestiyar bala min dikişand, forma wê, şêweyê wê, pirbûna têlê wê bala min dikişand. Nebûna wê di nav miletê me de gelekî bala min dikişand. Min piştî wê jî min karî piştî çûm Helebê min karî ez bi dest bixim û ew ma bi mir yanî min hewl da jî ez stranê xwe dibêjim. Qanûn belkî gelek kes henin ti zanyariya li ser nizanin. Ji ber wek min got li devera me gelekî kêm in. Lê qanûn di nav muzîka kurdî de yan em bêjin muzîka me a devera me gelekî rola wê heye û dikare rolek baş jî bilîze. Yanî çi meqamê hebin derdikevin, çi tonê ku tu bixwaze ton em bêjin alametê tu bixwaze ser bijene ezif ke tu yanî bi serbestî me re dikare. Ji bo wilo ez dibînim muzîk yanî ev amêra hat alîkariya min dike û lê heya astin yanî astin sînordar muheded. Ez nabêjim stranê kurmancî ser lê dikevin ê dîlana kurmancî ew yan na. Lê bi rastî her şêweyê dinî muzîkê yek dikare lê bide heyanî ev ev stranê min ev yanî berhemê dawî xwe jî min qanûn tê lêxistî yanî mere dikare alîkariyê dike. Alîkariyê wê dike û belkî ew taybetmendiya muzîka rojhilatî dide xuyanîkirin. Bi wê muzîkê tê girêdan yan jî bi wan rîtm û meqaman. Mamoste niha berî ez behsa konsertan bikim, rewşa hunerî tu çawa dişopînî li herêmê? Di mesela nûcenkirina strana di eger guhertin di şêweya muzîkê hebe, mijarên belavkirina muzîkê be, tu çawa dinêri? Li devera me Cezîrê wê de Rojava. Belê. Bi Xwedê ez dibînim baş in berhemên tevî ew dorpêçiya miletê me tê de tevî hinekî ew azarek tê de ew ew Pirsgirêkek ku rojane tê dijîn rewşa aborî bi giştî muzîkek baş derdikevî yanî ez nabêjim nayê hunerek baş tê afirandin wê dikê û destê gişa xweş bi rastî vê dema dawî berhemên baş derketin ji wê dekê yanî kesên henin bi rengekî zanebûn li ser kar dikin dixebitin Em hêviya serkeftinê ji wan dikin û wek ez dibêjim heger rewşa darayî, rewşa aborî baş be û aramî hebin wê dekê bê şer û bê hevçûn bawer bik wê tiştên berhemin hîn xweştir jî dakevin bera me û xortê me keçê me zîrek in jêhatî ne. Dikarin tiştên baş biafirînin. Belê. Me behsa teksên stranê kir û bes me me ji bîr kir em behsa grûpa kar bikin. Rastî em bi stranên xweş mijûl bûn. Belê ji bo em mafê wan jî nexwin kesên ku kar kirin li ser berhema te yî avahan ya ku em behs dikin derhêner her wiha jî dîmenên klîbê li ku hatin kişandin em van jî bidin xuyanîkirin. Kerem bikin. Erê ji xwe stran gurzek ji folklorê Kurdî ye. Min hilbijartinên yanî her stranek min perçakî biçûk jê birî got da bibe potborî, bibe maşapek ez karibim çawa wan bi hev vekim. Arajekirina wê, dabaşkirina wê min dabaş kir yanî min giş ew dirist kir cem xwe li stûdyoya min li malê. Em bêjin ûda wê Ferhad Seyda lê xistiye xalê min ji xwe. Keyboard û percussion mamoste Fîras Huseynî dest wî saz be. Yanî bi rastî kedekî baş da em li gel hev em dixebitîn. Cûre jî em bêjin kekê Şivan Şako hevalê me yê tembûr cîranê min e Îsmaîl vêdekê pir peywendiya me bi hevdû re jî bilûr û zirne navî xort Yasînê camêra wî jî texsîr nekir yanî qanûn ez im. Mîks û masteringa wê jî mamoste Fîras Huseynî wî çêkir. Ez spasiya wî dikim, spasiya her kesî jî dikim. Dengê pij jî em bêjin Kewres xwarzîkî min e Nêçîrvan û her wiha Ferhad Seyda ew jî di Kewres de ye. Dengê ku bi min re ew dibêjin. Baş e. Wekî din çi bû pirsa te wekî din a Derhênertî dîmen belê. Modêl jî keçik navê wê Şanya jî em spasiya wê dikin ew jî ji xwe xelka Başûr ji Silêmaniyê ji ber min klîp li Kurdistanê li Akrê kişandiye û ji xwe derhênerê jî hatî û zîrek Mamosta Adil Akreyî ev ne karê yekem ez li gel wî kar dikim min berî 10 sala jî stranek xwe bi zimanê Soranî min gel Mamosta Adil Klîpa xwe kişandibû ew. Slavê me ji bo te van re. Mamoste niha em hinekî behsa konsertên we bikin li wî welatî çawa ne ew konsert beşdariya xelkê çawa yê hûn çi pêşkêş dikin di wan konsertan de? Bi xwedê li vê de ku ê vala konsert tewna xweş in. Li ser valabûna meriv bîne erê. Hinekî ez dikarim dîsa piçekî wilo bêjim mixabin ji ber piçekî dahatê min wekû hunermend ji muzîkê gelkî tune ye. Ez mijûlî karekî din im, ez karê wergerandinê dikim, ez wekû wergêr û him jî hinek beşekî em bêjin karê civakî ez dikim li vê dekê li Elmanya. Ji ber wî hawêsinekî mijûlî vî karî me, ez karê xwe wekû wergêr Bilî muzîkê. Muzîk mayî heger konsertek hebe, heger bernameyek hebe, heger programek hebe, şevhêrekek hebe. Boneyek hebe. Ez tê de beşdar dibim. Yan heger vexwendinek were ez tê de beşdar dibim. Yan jî ku ez xwe jêr vala bikim 100% rastî biçekî zehmet ye. Xwezî min karîba xwe ji muzîkê giştî 100% vala bikiraya. Belê. Bi giştî rewş rûyê mamoste kesê hunermend Ti hunermend ji hunera xwe naje. Piştî bi zehmetî ye. Belê. Di em berî em bi dawî bikin helbet divê em nas bikin gelo di dema bê di berhemên te dîtir henin yan niha te vê berhemê derxistî tê demekê raweste ta ku tu stranekî nû derxîn. Bi Xwedê ana ez ev berhema ji xwe wek te got ana hîn nuh daketiye. Lê piştî vî berhemê han berhemek dîtin di nav destê me de hebû. Ew jî stranek folklor bû, yeka kevn bû. Min ew rawestand, min ew sekinand û min dest bi vê maşa baxan kir. Lê ew ya hîna di stûdyo de ye. Ez nizanim heger em demek din kar bikin, em hinkî vê strana han geşbînin bi rastî. Ev strana han heya ana vayî em bêjin 20,000 kes dîtî û bi rastî wek min got jî destpêkê belkî bi dilê gelek heye. Gelek jê razî nin. Em bêjin stran, muzîk, klîp, dîmen giş pevdûr bi rengekî xweş derketine. Û çi kesek ku dibîne jî guhdar dike bi rastî ji stranê razî ne. Yani ji komênta xuya yê gotiye ev komênta bibîne gelek jê razî nin. Em em nizanin yanî wextê ku encamek baş jê bête der em ê berdewam bikin muzîka xwe de. Belê. Baş e di dawiyê tu bixwaz tişkî bêj xalek min nipirsî kerem bik. Bi Xwedê ez spasiya we dikim û spas ji bo vê vexwendina han spas bo her kesekî ku li ser vê xebata we ew dixebite û ew dike. Belê. Gelek Ez hêviya serkeftinê ji we dikim û gelek spas. Belê bi tevan serkeftin hunermendê Kurd Mustafa Nebo bi riya telîfonê tê tevlî bernameya me bibû gelek spas ji bo te. Hab zerî zerî bi zerî zalim zerî Hab zerî zerî bi zerî malam zerî Hab zerî zerî bi zerî zalim zerî Hab zerî zerî bi zerî malam zerî Em sêne zerî bi sêne zerî bi zerî Her sêka hespê bişînim malam zerî Para lawkê xelkê ne zerî bi zerî Para kurkê xelkê ne malam zerî Hab zerî zerî bi zerî zalim zerî Hab zerî zerî bi zerî malam zerî Hab zerî zerî bi zerî zalim zerî Hab zerî zerî bi zerî malam zerî. Debeyo Xwedeyo tu bakî rakî Deyo tu bakî rakî Fê ewrî ji hev belakî Ewrî ji hev belakî Keçika bi rizqê xortakî Ta bi rizqê xortakî Tu pîra bi rizqê kalakî Ta bi rizqê kalakî Ji biya bi rizqê melakî Ta bi rizqê melakî Ez ê keçkê bevînim Zê keçkê bevînim Hecê got ber min rabe Xwedê temam ra dewam kir. Aman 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 Lê neman lê neman Aman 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 Lê neman lê neman Hemamê dîlber derî Lê gidî lê gidî Sing penêrê koçerî Lê gidî lê gidî Dil guharê heyderî Lê gidî lê gidî Ez terka çavê reş nakim Lê gidî lê gidî Ez terka çavê reş nakim Lê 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 gidî lê gidî Heya sax bim li dînyê Lê gidî lê gidî Kula te pir giran e Lê gidî lê gidî Ti car naçî ji vî dilî Lê gidî lê gidî Eman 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 Lê neman lê neman Eman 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 Lê neman lê neman. Demalê min de halê min çi bîra ji bînî tengo Demalê min de halê min çi bîra ji bînî tengo. Demalê min de halê min çi bîra ji bînî tengo Demalê min de halê min çi bîra ji bînî tengo Demalê min de halê min kevrê bînî çi rengo Demalê min de halê min kevrê bînî çi rengo Demalê min de halê min bûkê derxin derengo Demalê min de halê min bûkê derxin derengo Lo dilo lo dilo lo dilo lê buharê Lo dilo lê buharê û rîşê şarê erdê malê Şê şarê erdê malê û mêdvez buharê biramusim Vê buharê biramusim Li serê çakê jorî li nava zikakê Şingalê Şemala bikîsa û buharê kewa zîza Harê kewa zîza û mêrkê buharê çi pîsa Kê buharê çi pîsa û mêdvêz buharê biramusim Vê buharê biramusim Li serê çakê jorî z buharê ramusim dîsa Lo dilo lo dilo lo dilo li vê buharê. Xanimê dinya deme ne min derde ne min xeme Heliyê bejna te me wez aşiqê çavê te me Xanimê dinya deme ne min derde ne min xeme Heliyê bejna te me wez aşiqê çavê te me Xanimê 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 lê xanimê bûka mala bavê min ê Çîçekê rewşa dinê tu soz nede yekî dinê Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê Çîçekê rewşa dinê tu soz nede yekî dinê Henarîn narî narîn narînê narîn canê Henarîn narî narîn lo derdo bê dermano Narîn stêr karo ava narînê narîn canê Narîn stêr karo ava lo derdo bê dermano Şewqa xwe da dilava narînê narîn canê Şewqa xwe da dilava lo derdo bê dermano. Hela stêra sibê yo Limi limin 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 Limi limin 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 Limi limin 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 sebra dil ax limin wax limin Hela stêra sibê yo Şewqê dabû dinyê yo Nazora bû ji xewê yo Derket nîva hewşê yo Mas berdabû teştê yo Rahişt wê cerê avê yo Dar şidê li pêştê yo Destê xwe bi destê min Em ê hevdû birevîn xwe bavê qeza derê yo Li min li min li min li min li min. Sebra dila ax li min wax li min. Hîzane hîzane wey lê bilêkine û lê lê. Hîzane hîzane wey can merhemê canê. Ziravekî sane wey lê bilêkine û lê lê. Ziravekî sane wey can merhemê canê. Dab nextê qîzane wey lê bilêkine û lê lê. Dab nextê qîzane wey can merhemê canê. Kil penêrê te re wey lê bilêkine û lê lê. Kil penêrê te re wey can merhemê canê. Mel serkinê şere wey lê bilêkine û lê lê. Mel serkinê şere wey can merhemê canê. Qer qemerê qemerê qeral qemerê qemerê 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 Qîz ketine qenterê qeral qemerê qemerê Xorta çav da wê derê qeral qemerê qemerê Çadrê hind wer vê derê qeral qemerê qemerê Germê sorê li bê derê qeral qemerê qemerê Qer qemerê qemerê qeral qemerê qemerê Qer qemerê qemerê qeral qemerê qemerê. Aylê ne do ne dîme, aylê ne do ne dîme, aylê ne do ne dîme, aylê ne do ne dîme. Çûm cem ne do mêvanî ez hatim rindib mêvanî Cil rêxiz doşek danî, cil rêxiz doşek danî Derdê eşqê giran e, derdê eşqê giran e Xweşaş kir bal genanî, xweşaş kir bal genanî Aylê ne do ne dîme, aylê ne do ne dîme Aylê ne do ne dîme, aylê ne do ne dîme Aylê ne do ne dîme, aylê ne do ne dîme Aylê ne do ne dîme.